Kamîran Haco endamê Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê û Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve ya ENKS'ê li stûdyo mîvanê min e. Kek Kamîran bi xêr hatî. Em behsa cihê civînan civînên Komîteya Destûrê bikin. Wê li Cinêfê be yan jî wê li ser daxwaza Rûsya û Tirkiyê ji Cinêfê biçe yan Tirkiyê yan jî Rûsya? Bi rastî ne bi tenê weke di rapora we de hatî Stenbol û Astana têne gotin. Gelek pêşniyar hene. Eman heye, Behrên heye, gelek welatê dî navê we hatine gotin. Heta Şam heye. Lê ev em tev de dizanin ev krîz piştî şerê Ukrayna dest pê kir. Rûs dibêjin cara talî wextê me hatina Swîsre hinekî muameleke nexweş me re kir di aliyê vîza wa de. Ji ber wê jî em nema dibînin ku Swîsre cihekî neutral e. Divê were guhertin. Lê esasê wê hêdî hêdî ev mesela komîta destûrê em nizan berê wê dikevê ku de. Berî wê jî me bihîst bû yanî gera niha gereke gera Talîban e. Hinek tiştine wilo ber guhê me diketin. Ser got Pederson wextê me re rûnişt got gona yanî behsa meha dihat kir û yazdeha û duwazdeha û Lê herhal gelek goman hebûn li ser vê meselê. Niha li gor me weke komîta destûrê aliyê rikberiyê em qebûl nakin ku ji bin çengê Yekîtiya Mileta derkeve. Yanî avayiyê wê bin. Mesela Vienna jî çêdibe. Swîsra, Vienna. Cihên ku navendên UN lê hebin. Ev şertê me ye. Xerecirek heye lê niha ez bê wekî kes ne bileze li vê mesela civîna Komîta Destûrê. Ez guman nakim niha û nêzîk jî em ti civîna bikin. Na yanî ti planê de tune civînên Komîteya Destûrê. Şam be hûn ê biçin eger? Nexêr, ji roja pêşî de ev mesela Hûn dijî meseleya çûna Şamê ne. Çavayî min çine. Eger di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî de be kek Kamîran. Ji ber ku Sûriyê jî dibêje min bihîst Sûriyê jî dibêje bira li Şamê be rast e. Hûn eger çavdêriyeke Neteweyên Yekbûyî hebe, hûn ne amade ne biçin Şamê? Heta weke vê kiriya zû te taxivin, li cem me yek ji wa xetê ku nayê ew kirin. Heta endamekî me yê ji platforma Mosko di civînekê de behs kir, got ku lazim e civîna me li Şamê bê. Ji komîta me hate avêtin ji ber ku ew mesele got. Ji ber wê jî Ne aktuel e di nav komîta rikberiyê de. Pederson jî ji wê daxwazê re ne germ e? Pederson ti cara behs nekiriye esas. Nexêr. Siwarim ser meseleyeke din ku di rojevê de ye, meseleyên siyasî ne. Nêzîkbûna di navbera Enqerê û Şamê de hez dikim helwesta we bizanibim weke opozîsyon. Bi taybetî weke Encûmena Kurdî ENKS'ê. Bêtir ji helwestê mirov hinekî şirovekê bidiye de belkî baş bê. Yanî na di baweriya min de du dîtin hene di vê meselê de. Dîtinek dibêjê ev tiştekî ji bo demkî ye, ji bo xatirê hilbijartinê ku Tirkiye di çiyê de di 23 de. Di vê demê de neçara partiya îro hakim AK Partî ji ber ku rikberiya miqabilî wî na vê meselê gilkî bi kar tênê li hember wî na. Hinek dibêjin demkiya bes hema heta piştî hilbijartina. A. Dîtin ke dî heye dibêne ji dil e û sebebê wî jî zehf in. Ji ber bi rastî yek jê xitmandineke siyasî heye. Yek jî Tirkiye wextê xwest êrîş bike Amerîka û dewletê dî rê nedanê de êrîş bike. Ji ber mesela PYD û PKK li wa herêma ya dî jî mesela aborî bi nisbet wêna. Heta û heta hinek lêkolînê wilo kûrtir jî behsa xazê dikin ku xaz di gola Behra Spî de eger Sûriya û Tirkiye li hevkirinekê bikin ew xet di bejê de karê herê gelekî arzantir heta Ewropa herê û Tirkiye dibê dewleta wêstgeh ji wê ewê re. Di baweriya min de ez bi xwe dîtina min ez nêzîkî dîtina di dûa me. Ez bawerim ji dila ev danûstandin. Tirkiye barê wê giran dibe di mesela penabera û meselê aborî wana de û di aliyê siyasî de pê dihesê weke ku kes êdî nema guh dide vê çareseriya siyasî li Sûriya bar hemû li ser milê wê ya. Wê di heftê bûyalî de ku hinekî vê avê bilebitêne. Hûn ê çi bikin? Yanî hûn li gel in yan jî rewşa we dibe çi weke opozîsyon? Niha ez bawer nakim rikberî ji xwe esasen lihevkirin wilo zû bi zû çênabe. Baş. Gelek ji hevdû dûr in niha û banê ew ê xwe jî bilind dikin her yekî ji wa şertê xwe. Heta lihevkirinek çêbê wê gelek dem derbas bê. Ez bawer nakim wextê lihevkirinek jî çêbibe rikberiya siyasî Sûrî ne lazim bê, berûva jî wêna wê pêwîst bê. Yan yê ku emza bike bi nisbet tifaqekê bi rejîma Sûriyê re wê rikberiya siyasî Sûrî bê. Wê nûnerê siyasî. Tirkiye ev opozisyona ku niha li cem e Wê piştgiriya wê opozisyonê bike di dema hevdîtinên bi Sûriyê re? Belê, heta niha Tirkiye jî û dinya hemû jî li ser 22 54 sûr in heta derecekê yanî. Mumkin e ev şêweyê ku hinekî dîrekt Tirkiye û Sûriye danûstandinê pev re bikin vê prosesê hinekî bilez bike. Lê bê goman wê hinek xisar tê de hebe. Yanî wê rikberiya siyasî weke berê wê nikaribe yanî wê hinekî marjînal be. Yê ku bêhtir di vê meseleyê de belkî zirarê bibînin ew yê çekdar û ew in. Ew di wir de bazar belkî bêhtir li ser wan werê kirin. Baş e kek Kamîran. Kurd, rewşa Kurdan dibe çi? Niha ne gelekî zelal e bi rastî. Gelekî zehmet e mirov sînaryoya ew bike. Ji ber ez bi xwe tu çi qat lê dimeyzênê wê bi çi awayî li hevdû kin, wê çawa meselen 4-5 milyon însanê ji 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 alîkî dînî taybet wê teslîmî taîfeke dî kin carekî dî. Ez hinekî di wê de bi goman im. Ji ber wê jî îhtîmala ew rêveberiyê cih bi cih dewam bikin heta qonaxekê. Ji ber ti garantî wê bi çi garantiyê wê meselen 4-5 milyon însan carekî dî yan belkî bêhtir jî teslîmî rejîma Sûrî bibin. Ez di wir de hinekî bişikim. Bi nisbet me jî Niha her çiqasî ev fişar çêbibe li aliyê PYD ji kêmayî ve, wê bêhtir bi aliyê rejîmê ve çi. Yanî em dibînin jî vê dema dawî de ev diyalog wextê hate behskirin bi alîkariya Rûsa hinekî bi aliyê rejîmê de çû. Rejîm wê tiştekî dê Kurda ne diyar e, heta niha tiştekî nade. Di vê meseleyê de divê 100% Kurd hinekî lêvegerekê ji xwe re bikin. Ew xisara bi giştî ya ku di ser miletê Sûrî çêbibe em jî wê beşekê ji wêna bidin. Lê ez ne bawer im ku carekî dî Sûriya bi şêweyê berî şoreşa Sûrî yan jî tu çi navî lê dikê ez bawer nakim bi şêweyê berê werê birêvebirin. Neçar wê li wê derê hinek guhertinin çêbin, wê di nav de jî hinek mafê Kurda hebin. Lê wê li gor dilê me bê ez bawer nakim. Baş e, ez werim ser meseleyeke din, meseleya diyaloga we û PYD'ê. Rawestiya. Bele. Li gor ku ez pê digêm Amerîkî zêde ne cidî ne yanî hûn li hev bên li hev neyên. Amerîka li wir karê xwe dimeşîne. Ev her wê rawestandî bimîne yan jî tu hewldan hene ku careke din hûn dest bi diyalogê bikin? Na hewldan heger Amerîkî nekin em ti ew ê nabînin. Yanî Amerîkî faktorekî sereke bûn di vê mijarê de ku karibin fişarê li her alî bikin ku wa mecbûrî tifaqekê bikin. Bê fişar bi tenê bi vî şêweyê hena ez bawer nakim tiştek yanî encam jê derkevin. Ji ber wê jî heke Amerîkî carekî dî vê diyalogê nevegerênin wê zehmet be em carekî dî dest pê bikin. Ji ber ku nûnerê Amerîkayê yê nû li her li gel her du aliyan jî tu zanî civiya, di wan her du civînan de jî hîç behsa diyalogê nehate kirin. Behs nekiriye lê gelo ew niha hinekî weka di meyzênê ka rewş çi ya nirxandinekê dike yan bi rastî Amerîka ji hişê xwe avêtiya ev hê ji me re ne zelal e ji ber car cara ji me re dibêjin em piştgiriyê dikin yanî wextê em wa dibînin Goldrich cara talî min Cinêv dît carekî dî dibêje em piştgiriya wa wê diyalogê dikin. Kek Kamîran hûn dixwazin li Rojava bibin xwediyê 50-50? Yanî çîrok ne mesela. Di nava rêveberî de, di nava eskerî de, di nava peran de, di nava hidûdan de yanî hemû tiştê Rojavayê Kurdistanê li gel rêveberiya xweser û PYD'ê bibin 50-50 yanî. Evet çîrok ne yê me texmîna me em ne di wir de asê man. Yanî mesele ne ew bû. Yanî me 50 sedî xwestiye wa gotiye na. Mesela heger neht hebe şêweyê dirist ji bo ji bo weke bê rewa bê lêvegerek çê bibe rêveberiya demkî yanî şeş mehin saleka sal û nîva weke her kesî. Ev parlemana heyî ya ku teşrîa derdixe ya ku hatiye hilbijartin em ne beşekin jê. Rawestandinek çêbibe, di nav me wa de komîteke lêveger çêbibe ji bo. Heta sal û nîvê meselen bimeşênê hem teşrîî hem tenfîzî bi awakî bimeşênê û pey wê re em herina hilbijartina. Di hilbijartina de tişt wê xuya bikin. Hûn yanî hûn amade ne biçin hilbijartina? Pey wê re yanî piştî dema wê ewa demkî 100% ya lê vegerê çêbû. Lê niha bi vî şêweyê hena me çilo çi nabê. Ji ber di wê qonaxa sal û nîvê de divê gelek tişt serrast bibin. Divê ti di mesela Ev hêzê ewlekariyê bi ser kê vena, çilo ser rast bibe, îadet heykele ye, bê çi ye, bê çi jêr lazim e. Çênabe meselen terê hilbijartina û pişta te li hêzekî ewlekariyê ye ku bi ser hêzekî siyasî ve ye. Nabin tiştê halo. Gelekî spas Kamîran Haco endamê Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê û Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve yê ENKS'ê mîvanê me bû. Gelekî spas. Spas.